emme heki pir giring de derbaz dibin. Rast emaha tabak vejina geli kurde. Fakat hevazanın 2014 sise tabak eda şengal eda katliam eki pekhat. Dünya hemme ve katliama bedenk buyun. Yeki Xudi ev geli derketi şervanın azadi şervanın rebera popun. Pir berdeli giren hatte dayin. Vargah Şehit Rüstem Cüdici ve heval Deniz Fırat, heval Siyabend, heval Diyar, heval Avesta ve oğrida şehit ketin. Ev tevahi şehidin meha tabağı şehidin şengali bi minnettarı em birtinin em hemme hevalan vetkunun dakika rezgirtin. Şehit jinin, jiyanın demirinin. Çalaki aj bo azadiya rêbera po FC sala li wargehê Maxmûrê dewam dike me dewr girtibû. Rêbera po ji aliyê milyonan kesan ve weke îradeya siyasî hatiye pejirandin û zêdetirî 5 sala şoreşa azadiyê ji bo hemû Kurdistanê birêve dibe. Pêşengtî û rêbertî jê re dike. Rêbertî bi vê takûşîna dayî destpêkirin karî bi milyonan mirovan rêxistin bike. Hestê netewiyên gelê Kurdbîna astekî ku sunûrên destgirtî nehêle niha li her çar parçeyên Kurdistanê û cîhanê bi milyonan Kurd û dostên wan weke tekoşîna azadiyê ji hemû gelên bindest û çawisandî dike. Dîsa bi pêşbînî û polîtikaya rastiya rêbertî divê demê dîrokî û hesas de bi destpêkirina pêvajoya aştî û civaka demokratîk gelê Kurd hatiye asta pêşengî ji bo hemû gelên rojhilata navîn bike. O politika inkar, imha, qatilkirina gelê Kurd û wêrankirina Kurdistanê pêşî lê hatiye girtin û vala hatiye derxistin. Her wiha weke tê zanîn van rojane 12 salvegera qirkirina şengal û êrişên li ser Maxmûr e. Gelê Maxmûrê bi îradeya ku rêber Apo û şehîdan avakirî karî xwe rêxistin bike û li ber xwe bide û êrişên çeteyên Daişê pûç bike û bişkîne. Lê mixabin ji ber xiyaneta li gelê şengalê hatî kirin û tenê hatî hiştin, bi hezaran mirovên bêgune hatin şehîd kirin û bi hezaran keç û jinên Kurdên meyên êzidî li sûk û bazaran hatin firotin û winda kirin. Lê dîsa bi saya şervanên rêber Apo ku bi hawara gelê şengalê çû karî müdaxileyê rewşê bikin, bi hezaran ji gelên şengalê ji zilm û qetliamê rizgar bikin. Bi vê boneyê em hemû şehîdên berxwedana şengal Maxmûr û Kurdistanê bi bîr tînin. Li hemû gelê xwe û kesên bi wijdan û aliyên peywendîdar dikin, dibêjin tenduristiya rêber Apo tenduristiya me ye, azadiya rêber Apo azadiya me ye, ji bo serketina pêvajoya civaka aştî û demokratîk, ji bo azadiya gelê Kurd û hemû gelên bindest, takana rê azadiya rêber Apo ye. Vêjî serok Apo! Vêjî serok Apo! Vêjî serok Apo! Bê serok! Jiyan nabe, bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe. Jin! Jiyan azadî, jin jiyan azadî. Civan fedayî rêber Apo ne? Civan fedayî rêber Apo ne? Civan fedayî rêber Apo ne?